Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Temaşevan û guhdarê Bûyer FM, silavên Xwedê li we bin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hûn li me guhdar dikin, em li gel bernameyê we Çirûskên Rojiyê we Medat Remedaniye. Ê li me guhdar dikin ser izgeha Bûyer FM, Radyo Bûyer FM ser pêla 103.5. Ê bixwazê tevlî me bibe ser nemra erdês 429 101 û ê diriya WhatsAppê re bixwazê namekî xwe bişênê ew pirsekî xwe karê bişênê ser nemra 0 93 82 80 81 4. Ê li me temaşe dikin ji dervî welat ser weşana zindî hûn karin diriya komentekê re telîqê re hûn ê Pirsa xwe bişiyênin em ê bersiva we bidin. Ana berî em derbasî mijarê bibin navberekî kurt ez ê li we vegerim. Temaşevan û guhdarê Bûyer FM Xwedê Teala rojiya we tev de qebûl bike inşallah. Aniha em wilo tên teqrîben dawiya meha Remezana pîroz bi xêr û silamet yanî siba mexrebê wê îlan bibe roja înê yan sihê Remezanê ye yan roja cejnê ye roja eydê ye inşallah Teala. Sewan eyd be wê kêfa me were û rojî be jî wê kêfa me were. Ji ber her rojek zêde ew xêrên zêde ne ji me re. Fe gerek ez ê li ser vê nuqtê piçekî bisekinim berî ez derbasî mijarê bibim. Yanî gelek ana ji me dipirsin dibê me roja înê cejn e û roja înê eyd e. Em hukmê şer'î di meselê de em ê bêjin beriya mesele muhimtir ku ez bêjim. Hukmê şer'î di meselê de heger sibe piştî mexrebê wê Teherrî el-Hîlal bê. Ji ber çi? Hukmê şer'î Pêxember gotiye aleyhî selat we selam, Sûmû li ru'yetihî we aftirû li ru'yetihî. Îzen ser dîtina wê, ser dîtina heyvê em me rojî girt û ser dîtina heyvê em ê bifitirin jî. Fî hal siba, siba 29 ê Remezanê ye. Mehê qemerî, heyvê qemerî, el-eşhur el-qemeriye, yan 29 in yan sih in. Ne wek ê mîladî, hinek jê 31 tê, 28 tê, 28 û 31 di heyvê qemerî de nîne. Ya ima 29 e ya ima sih e. Fe heger siba îlan kirin, gola heyv dîtin, roja înê eyd e, manat û pêşembê dibê 29 rojê me heyva me dîsa kemilî. Yanî em nabê me rojek xwar, Ji ber ku îlan bû. Yanî me me hukmê şerî em gub em li pey hukmê şerîetê ne. Em ne li pey gotinê xelkê ne û ino wela filan dewletê ke hemû kirine heta rojî jî kirine siyaset û ji va umûra êm ez bêjim ev gotinê ha temam ji me re ne lazim in. Lîcanê muxtes hene, lîcanê felekî hene, lîcanê şer'î hene, lîcanê qedaî hene. Ev karê wana ye. Wextê ku ew guneh bikin skura xwe de, ber bikin skura xwe de ême ti mesûliyet ser me nîne. Fe gerek gelekî em li ser vê em munaqeşê nekin û em nekevin qirka hevdû de û em hevdû aciz nekin. Û wextê ku gotin wala roja înê rojî ye, sihê Remezanê ye, ez dibêjim Gerek kêfa me were em aciz nebin ji ber ku her rojek Remezanê xêrin zêde ne ji me re tên. Pêxember gotiye aleyhî selatu weselam, Lew alimtum ma fî Remedan letemenneytum en yekûne es-senetu ew ed-dehru kulluhu Remedan. Fe wê xwestibane ku sala we qat Remezan bene. Fe wextê ku rojek zêde çêbû, ev xwe ne zêde ye, ji ber ku meha me pê kemilî bû sih roj, îzen mane tu gerek ez aciz nebim, weke wê salê yanî ême sihê Remezanê me em bi rojî bûn, hinek ji wayê yanî ku vê meselê wilo gelkî dibînin mişkile fitirîn. Fe wextê ku ew roj bi rojî bi rastî ji Remezanê bê, yanî dibê men aftara yewmen fî Remezan lem yuczi'hu siyamu dehri kullih we in samehu. Fe ev mesele hanê ya mesele muhimtir ino Xwedê ji me razî bê. Yanî ez wextê ku ez aciz im ku rojek roja înê bû sihê Remezanê û me rojî girt û ez aciz bûm, mena tu ez rojiyê ne ji bo Xwedê digirim. Wextê ku tu ji bo Xwedê digirê gerek çi? Fe çi diberirênin yanî weke dibê redda xwe ser vê meselê çi diberirênin? Dibê ya xîzkirina siyaset ya xî ji ber ku filan dewletê negirt ew filan dewletê nekira eyd wa jî keza. Ev gotin me got qet'an ji me re ne lazim e yanî. Fe dewlet mehakim mewcûd in lîcanê nuqtek dî jî heye ana lîcanê felekî hê berî çend roja gotin roja înê cejn e eyd e yanî roja înê ne ji remezanê ye. Taban li vir jî hukum ser gotina felekiya nayê avakirin. Welakin ru'ya felekî ne kafî ye li cem me. Ême divê ru'ya mubaşir be yanî bi çav werê dîtin heyv heta ku em bikine cejn û em bêjin siba yanî îro roja talî ji Remezanê yanî siba yanî roja pêşembê. Feheger Sibe roja em ê sibe jî em ê mijarekî bore bin inşallahu teala. Heger bi el exleb sibe mijara me a talî ye. Ji ber ku em nizanin înê cejn e yan ne cejn e wê êvarî wê me re ê xuya kirin. Îro mijara me ya îro nuqtek mewduekî gelekî muhim e, mijarekî gelkî giring e. Girêdayî ye bi meha Remezanê ve jî û girêdayî ye bi va rojê werin jî rojê cejnê û eydê. A ew ê ku em gelkî pirsa eydê dikin ka te çi xwe hazir kiriye ji vê meseleyê re. Ew ew me mewdûê me mijara me îro ser Ennehî, Silsîlet el-Menhîyat ya ku em ji destpêka Remezanê ve em bêjin, em bêjin Silsîlet el-Menhîyat tiştê ku şerîetê nehî kiriye, Îro Ennehî an et-tedabur we't-teqatu we hecrul muslim. Mana wê bi kurmancî ino şerîetê nehiya me kiriye ku em hev ji hevdu nexeyidin, pişta xwe nedin hevdu, elaqatê xwe bi hevdu re qut nekin, em hecra hevdu nekin. Ev e mijara me ev e. Fe Xwedê Teala gotiye Innemel mu'minûne îxwe. Em birayên hevdu ne, em ehlê hevdu ne, em miletê hevdu ne. Yanî ji bo mewqifekî, wela ji bo gotinekî, wela ji bo xîlafekî, ji bo tiştekî madî, yanî bi sala heta mirinê belkî hinek pev re naşixilin. Ev tişt qet'an xelet e. Xwedê Teala çi di Qur'ana pîroz de gotiye? Wela testewîl hesenetu wele seyî'e, idfe' billetî hiye ehsen. Daîmen ku te xirabî te dît tu bi a baş bike. Ji ber ku te xirabî bi xirabiyê te kir, tu jî bûyî însanekî xirab û te jî xirabî kir, fehûn bûn wek hevdu. Na, Xwedê Teala ev gotiye me, Idfa' billetî hiye ehsen, fe-iza ellezî beyneke we beynehu edaweh ke'ennehu weliyyun hemîm. Ew ê ku neqebîna te wî de heta bibe giha hedê dijminatiyê jî, gerek tu li wî meyzêne ke'ennu Eqreb el-muqerrebîne ji te re û tu bi derbekê tu muqataa wî nekî, Ehbib hebîbeke hewnen ma esa en yekûne beğîdeke yewmen ma we ebğid hebîbeke hewnen ma esa en yekûne beğîdeke yewmen ma. Fe ne wilo û ne wilo yanî daîmen mero xetreca dihêlê û ya dawî di meselê de muamele bi Xwedê re ye, muamele ne bi însana re ye. Heger em mero Gelek mewaqifa de ku em wek xelkê bikin bahwer kin kes bi kesî re naşixilî. Ille daîmen divê hinek new'ek tenazulat hebê, new'ek îmtîsas hebê, new'ek weke divê îstîabe hebê, mero ji hevdu bixwê, ji hevdu daqurtênê. Yanî bi çi tu bêjê yanî heya divê îstimrar bibê. Daîmen em mihtac in ku em cusûra çêkin. Daîmen em mihtac in ku em muamelata de yanî em sehl bin, merin bin. Daîmen Pêxember gotiye aleyhî selatu weselam, Len tedxulul cennete hetta tu'minu we len tu'minu hetta tehabbu ewela edullukum ala şey'in ma in fealtumuhu tehabebtum efşus selame beynekum. Fe hûn nakevin cennetê de heta hûn îmanê newênin. Hûn îmanê nayênin heta hûn hij hevdu nekin. Yanî îmana we kamil nabe heta ku hûn hij hevdu nekin. Ez ji we re bêjim çi hijêkirinê zêde dike? Got belê ya Resûlullah, got efşû selame beynekum. Selamê nav xwe de bela bikin. Pêxember dibêje aleyhi salatu weselam, Leysel wasilu bil mukafi. Wasil. Ewê ku yanî siletê dikê ne ewê mukafe eno yekî qencîkek bi te kir tu jî qenciyê pê bikê. Hate serdana te tu çûyî serdana wî na. Silav te kir te jî silavê lê kir. Rojkê telîfona te kir ez jî telîfona yî kim. Di wecihê min de beşişî ez jî pê re beşim. Ev deyn e. Ev mukafe e. Yanî te mukafea wî kir ser tiştekî qencîkê bi te kiriye tu jî wê qenciyayê tu jêr divegerênî. Emma pêxember gotiye aleyhî selatû weselam, El wasilu men îza qeta'ehu nnas wesalehum. Wextê ku xelk muqataa wî bikin hingî ew xwe bigihênê we. Silav te nekir tu silavê lê bike. Nehate serdana te nehate tu nexweş ketî û nehate serdana te. Ti here serdana wî na. Wextê ku dibê wela ew nehatî ez jî naçim, eva ti jî bûyî weke wî na. Te xwe daxiste mistewa wî na. Ti çima jê aciz bûyî? Ji ber bi nezra te tiştek xelet kêmayî kir. Fe ti jî dixwazê tu xwe bikê wê kêmayiyê de wê xeletiyê de. Fe dînê me newlo dibêjê me. Dînê me dibêjê, El-wasilu men iza qata'ahu en-nas wasalahum. Wextê xelk muxatayî bikin ew xelkê bigihê xelkê. Pêxember dibêje aleyh selat we selam Er-rahimu muallaqatun bi arşir rahman tequl men wasalahu Allah men wasalani wasalahu Allah we men qata'ani qata'ahu Allah. Fe divê roj wextê ku Xwedê Teala mexluqat tev de xuliqandin û heqê hemû mexluqata dawe divê rehm Rehm çi ye? Yanî el silet el qurbe, ew nêzîkbûn û ehlîtî. Hatiye ji rehm, rehim el mer'e, ji ber ku em hemû ji rehîmekî em hatine. Eslê me zilamek, kalkê me, kalkê kalkê me ji pîrekê çêbûye. Ev vê dî layê apê hevdû, kuramê hevdû, kurxalê hevdû heme vêce ji wê, ji wî, ji wî rehîmî ne. Fe got, got el rehm Wextê Xwedê Teala mexlûqat çêkirin, fereg dibê rehm xwe bi erşê Xwedê Teala ve girt. Teelleqet bi erşir Rehman qalet ya Rebbî, Got ya Rebbî te heqê her tiştî dayê de, ma heqê min çi ye? Got heqê te men hequkî men îza weselekî weseltuhu we men îza qeta'ekî qeta'tuhu. Ê ku siletir rehm bikê, Xwedê Teala jî wê rehmê lê bike. Û ê ku siletir rehm neke, Xwedê Teala jî rehmê li wî na nake. Wê xedaba xwe lê bike. Wel'iyazû billah. Pêxember dibêje aleyhîsselatu wesselam, wek me gotî carna mewqifek çêdibe însan hene bi sala dikeve nema pev re dişexilin. Pêxember dibêje aleyhîsselatu wesselam, Men hecera exahu seneten kane ke sefkî demîhî. Ê ku salekê birayê xwe re neşexilê, Birayê xwe yanî bê mane ey însanek misilman ji ber ku me got innemel mu'minûne îxwe. Dibê weke kenû te ew gurand, kenû te ew kuşt. Te xwîna wî hedir kir. Hedir wextê ku te salekî kamil tu pê re naşixilî. Pêxember dibêje aleyhî selatu weselam la yehillu li muslimin en yehcura exahu fewqe thalathin femen hecera fewqe thalathin femate dexelen nar. Wellahî hedîsekî gelkî xetîr e û gelekî ê min bi dît hedîskî ecîb e. Yanî dibêje ê ku bi sê roja birayê xwe re neşexilê û ser wilo mir, yanî ser wê xeyda xwe pê re mir, dibêje la yedxul ew yedxulun nar. Yanî wê bikeve agirê cehnemê de. Yanî wê be'z bê ji ber çi? Ji ber ku muqata'a kir û biya Xwedê û pêxemberî nekir aleyhî selatu weselam. Pêxember dibêje aleyhî selatu weselam, La yehillu li muslimin en yehcura exahu fewqa thelathi leyalin, sê şeve, feyu'ridu dibê yelteqiyan, digihine hevdu, Dikevine miqabilî hevdu de, feyu'ridu hâzâ ve yu'ridu hâzâ. Her dikê pişt her kê pişta xwe dide ê dî. Fe evna ve xeyruhuma men yebde'u ellezî yebde'u bisselam. Û ê baş her dike ê qenc ê ku ewilî ew silafê li birayê xwe bike. Pêxember gotiye aleyhissalatu vesselam, La tebaxadu ve la tehasedu ve la tedaberu ve la teqata'u. Ve kûnû îbadallahî îxwana ve lâ yehillu li muslimin en yehcura exâhu fewqa thelâthin. Fe Xwedê dibêjê me, kûnû îbadallahî îxwana, zêdeyî sê roja çênabê xeyd bikeve navbera we de. Pêxember gotiye aleyhîsselatu wesselam, gotiye çi di roja duşembe û pêşembê. Deriyê cennetê divebin, Xwedê Teala ji îbadê xwe ê muwehhid ê ku şerîka jêr çênakin ji timama re gunhê we efû dike, illa ew ê ku neqebîna wî û birayê wî ne xeyd û qutbûnek hebe, Xwedê Teala dibêje melaîketê xwe, dibê Enzîrû hâzeynî hetta yestelîhâ, enzîrû hâzeynî hetta yestelîhâ, wa bihêlne wilo heta ji wa re gunhê we efû nabin heta ku ew hevdu efû nekin, heta ew li hevdu newin. Pêxember dibêje aleyhi salatu weselam, La yehillu li mu'minin en yehcura mu'minen fewqa thalathin fe in marret bihi thalathun dibê ku çê nabê zêdeyî sê roj je bixeydin. Lê heger sê roj çêbûn bera herê silafê lê bikî. Ew sedifî ku ew dît silafê lê bikî. Ew meselen dûr e telîfona wî na bikî. Fe heger te silaf lê kir û wî silafa te vegerand, hûn hûn bûne şirîkê ecir bi hevdû re. Lê heger ku te silaf lê kir û wî silafa te nevegerand, li vir çi çêdibê, te zimeta xwe berî kir, guneh ser te nema, ew ê ra jê guneh, gunehê qetîetê û qutbûnê ew ê ra jiyê de. Û ez dibêjim, wek ulema dibêjin, yanî ne bes carekî tenê, birakê min, xwehke min, xaleta min, metike min, ehlekî min, dostekî min ji min xeyîdiya, ez telîfonê jê re vekim, carekî û dudowa û sisiya jî dinya xira nabe û tiştek bi te nayê kirin. Yanî wextê ku talîkê te dît tu jê bêemel bûyî xelas dev jê berda. Dev jê berda ê te guneh ser te nema welakin ew ê tehemulêya guneh bikî. Yanî ji me namek hatiye dibêje dibê biranin hene ev 15 sal e ji ev xeyîdî ne. Wellahî rast e. Wellahî bira û bira yanî ji dê û bav wellahî bi sala pev re neşixilîne. Wellahî salekê ji ê çûyî di meha Remezanê de em min çend birakî misilman ji musellîna bi xwe re birin gotin gola di do birayê hevdû ji vê di vê tarê de ji ev xeyîdî ne. Û herdu jî ne nexeşîm in û ne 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 nezan in. Yanî herdu xwe dibînin weke dibê ino ulema in yanî zane ne. Wellahî em çûne cem yekî taban yek jê nexweş e ê mezin nexweş e. Em çûne cem ê biçûk yanî usûl wilo ye. Ino evê dî jê meztir e jî û hem nexweş e jî. Me got were birayê xwe re lev were ji ber ku nexweşiya mirinê ye yanî Celta ye wê yanî li ber çûnê ye. Me kiriye û nekiriye zêdeyî saetekê û me got em meha Remezanê de ne û Remedan kerîm û tesamuh baş e û yanî birayê te ye û ji te meztir e û nexweş e û yanî em saetkî pê re man. Wellahî talî ma talî wellahî me re nehatiye. Û birayê mir jî û pê re neşixilî. Birayê mir jî û pê re neşixilî. Nûka di ezayê de yanî hatiye li bin konê birayê xwe rûniştiye. Ê saeta te nexweş. Ê newe Xwedê ji te nerazî. Newe li bin kon jî nerûne. Yanî wextê ku birayê te sax bû tu pê re lev nehatî û te nehat silav lê nekir we dilê hevdû xweş nekir û mir jî hûn jev xeyîdîne. Yanî hatina te li bin kon çi ye? Ev qasê ku têne bin kon heme birayê wî ne. Bin naqis ji te wek dibêjin yanî. ف فلا يحل لمؤمن أن يهجر أخاه فوق مؤمنا فوق ثلاث Pêxember aleyhi salatu wesselam gotiye zilamek hatiye cemê gotiye de ya Resulallah inne li qarabeten asiluhum ve yeqta'uni ve uhsinu ileyhim ve yusi'une iley ve ahlumu anhum ve yecheluune aley Dibê her ez qenciyê bi ehlê xwe dikim û her ew xirabiyê bi min dikin. Her ez bi ser wa de diçim û her ew xwe ji min dûr dixin. Her ez didim wa û hew ew hew ew her ew yanî min mehrûm dikin. Fe Pêxember aleyhî selatu weselam çi gotiye de? Got heger rast e tiştê ku tu dibêjê, Le in kunte kema qulte fekeennema tusiffuhumul mel. Te keennu Ew axa sahraê ya wilo germ ke'ennu te xiste devê wa de, tesiffuhum el-mel wela yezalu ma'ake minallahi zahîr. Heta ku tu wilo yî, Xwedê Teala wê piştgiriyê bi te re bike, wê arîkariya te bike û wê wê quwetê û ewnê bi te re bike. Pêxember gotiye aleyhî selatû weselam, La yefrîku mu'minun mu'mineten. Dibê mu'minek ji mu'minekê yanî pîrekê aciz nebe, ew buxdê ser nekişêne. Esa, pêxember dibêje aleyhî selatû weselam, Esa in keriha minha xuluqan en yu'cibehu minha xuluqan axar. Belkî ku Xulqek yanî exlaqî wê ne baş bê, gelek exlaqê wê êdî baş bin. Taban ev hedîs gelek fêm dikin di mesela neqebîna jin û mêr tenê de. Na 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 na. Ev hedîs şirahê hedîsê gotina neqebîna zilam û xweha wî de, neqebîna zilam û keça wî de, neqebîna insan û diya wî de. Fe fe belkî Yanî mewqifekî xelet çêbû. Tê rabê tê wê qeyimênê ser ewqa qenciyê wê êdî tê ji bîr bikê. Yanî tiştek xeletîk pêr çêbûye. Ew nebaşî kiriye, tiştekî ne xelet kiriye. Tê rabê tê wê muqatae bikê û tê wê yanî melaîket bû bû şeytan yanî. Ne wilo ye umûr ne bi vê vê meselê yanî daîmen mero muwazenê bikê. Yanî wextê ku xêratê wî, hesenatê wî, îcabiyatê wî ji pîsêtiya wî û ji selbiyatê wî û ji xeletiyê wî bêhtir bin, ez çima ez ê ez ê bi xeletiya bim, çima ez bi canbê baş nabim? Çima ez nabê wellahî meselen xweha min henûn e, xweha min yanî dilê min ve ye, xweha min qenc e, xweha min keda, dêla ez ê bêjim filan mewqif xeletî bi min re kir. Ka em ê bihsênin Îmamê Şafiî çi kiriye wextê ku yek yek pê re yekî yek xwe jê xeyidand. Dibêje Îmamê Şafiî meclisî ê ilim bû. Tilmîzekî wî hebû navê wî na Yûnis ibn Ebdil'e'la bû. Dibê Yûnis rûniştî bû meselek terh bû munaqeşe bi Îmamê Şafiî re kiriye Bû xîlaf, ne qen'î. Îxtîlaf çêbû, rabû Yûnis ji meclisê Îmamê Şafiî rabûye, çûye mala xwe. Îmamê Şafiî êvarî piştî ku dirûs xelas bûn, mêj xelas kir, rê girtiye çûye mala Yûnis. Li deriyî daye, dibê wextê ku Yûnis dibêje, dibê wextê ku min berî ez derî vekirim, got min got ma kî ye? Got gotiye Muhammed kurê Îdrîs e. Muhammed kurê Îdrîs teban ew Îmamê Şafiî ye navî Muhammed ibn Îdrîs eş-Şafiî. Dibê Subhanallah dibê çi kesekî navî Muhammed ibn Idrîs hatiye bîra min illa Îmamê Şafiî ku min tewequ nedikirin û ew werê deriyê min û ez xeyidî me û ez ji meclisî rabûme û ez bi hacetî wî me û ew alim e û ez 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 talib im. Dibê wextê ku min derî vekir wa Îmamê Şafiî ye. Dibê gote min ya Yûnus. Heger meselekî de em îxtîlaf bûn bi sedê mesaila me dicemeyênê. Fe ji bo meselekî xîlafî em ê rabin em ê hevdû ewqa mesailê dî ê ku me digihênin hevdû em wa hesêb nakin em ê ser vêya em îxtîlaf bûne tenê em ê ser wê muhasebe hevdû bikin û jev bixeyidin. Ya Yûnus. Dibê nehawilêne daîmen ti întîsar bibê di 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 îxtîlafê de. Fe dibêje kesbul qulûb ewla min kesbil mewaqif. Yanî tu birakî xwe hûn ketin yanî gelek cara çêdibê nîqaş çêdibê ne tu diqeneê bi raya wî ne ew biqeneê bi raya te. Birayim temam herekê ser raya xwe û em dîsa birayê hevdu. Em her du dîsa şirîkê hevdu, em her du dîsa cîranê hevdu. Me çima em ê jev bixeydin? Çima em ê muqataa hevdu bikin? Her her yek îhtîfazê bi raya xwe bike. Fe ji ber ku heger em di meselekê de muxtelif in, bi sedê mesaila em ez û em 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 tê de muşterek in yanî xîlaf neqebîna me de nîne di wa mesailê dî de. Fe ji bo vê ya tenê ev a xîlafî tenê ez ê rabim waqa mesailê dî yanî winda bikim û ez ê qutbûnê bikim. Gotê de ya Yûnis, dibêje tilmîzê xwe, La tehdimil cusûr elletî beneyteha, ew pirên ku te di elaqatê xwe de çêkirina xira neke. Bihêle belkî rojekê tu ji serê vegerê, tu ser wê pirê re tu vegerê, xira neke wê pirê. Daîmen mero ji xeletiyê biqeherê lê ê şexsê ku xeletî kir jê neqehere. Ya Yûnus, ji ji masiyê biqehere û hij masiyê neke, lakin ê ku masiyê dike rehme rehmê pê bike. Ewê ku masiyet ke weke Îmamê Mihemed Xezalî gotinê de yek hat go ya îmam go go ê huk ê ku li mêş nake hukmî çi ye? Go hukmî çi ye? Hukmî ku tu bi destî bigirê û tu wî bi xwe re bibê camiyê. Em ne yanî ez ê rabim wextê min dît yek guneh kiriye ez ê rabim muqataa wî bikim. Na ewel çi ez ê pêr bihawilêm nesîhê lê bikim. Ya Yûnus Întîqada gotinê bike, bes îhtîrama ê qail bigire, ê xwediyê gotinê bikire. Gotiye muhime me em qedayê ser nexweşiyê bikin, ne qedayê ser nexweş bikin. Yanî em rabin, yanî ti di heyatê de însan gerek wek textor bê. Yanî dît yek di şaşîtîkê de ye, nekê faîlê werê û ne şematetê pê bikê. Ino wela filankes Taban em bêjin Elhamdulillahî lezî afanî mimma ibtela bîhî kesîran min xelqîhî welakin divê dilê min ser biêşê ji ber ku ew di kêmayiyê de ye, di xeletiyê de ye. Dibê carkî di do birayê hevdû bûn, çîroka xweş e. Dibê di do birayê hevdû bûn, bavê wan piştî wefat kir qeteke erd ji wan re hişt. Ew erdê hanê weke çemekî Dineqebîne yanî di wê erdî de dihat. Fe wextê ku bavê wan mir, gotine hevdu got ji vî ji aliyê wî alî çem ji te re û aliyê vî alî çem ji min re. Got de baş e. Rojekî xîlaf kete neqebîna herdka de, herduka herdu jev xeyidîn. Yê biçûçik û yê mezin. Dibê rabû bi sala ket xeyda wan e. Dibê rojekî evê hanê nema çavî bar girtiye ê birayê ê mezin. Amilek aniye gotiye ez ê tê tê ez ê tiştekî bidim pêşiya te, şixulekî tê ji min bikê, ez ê bisafirim. Heta ez vegerim divê te xilas kiribê. Got çi ye? Got ev birayê min ê li wî alî çem, çavê min pê bar nagirê ez wî bibînim û ez jê xeyîdî me. Tê dîwarekî neqebîna min wî de ava bikê ku ez hew çavê min pê bikevê. Dibê ê amil însanekî biaqil bû, dibê çi kir? Dibê wextê ku ji vir ve xwedî erd çûye, ewîna hat pirek çêkir. Ji dêla dîwarekî çêkê, pirek çêkir ser wê wî çemî re. Fe birayê biçûçik digo wellahî birayê min mana tu dixwazê bi min re lev werê heta ku ev pira hene neqebîna min û xwe de çêkiriya ji bo em her du jî jê îstîfade bikin. Û û yanî dilê wî li birayê li aliyê birayîna vebû. Dibê birayî na piştî seferê hat meyzand elesas dîwarekî bibînê meyzand pirek heye cisrek heye. Hat werê bi cisr bibînê bêjê amil çima te cisr çêkiriye min gotibû te dîwarekî çêke te çwe pirek çêkiriye. Fe dibê birayê biçûçik wextê ku dît birayî ji seferê hat zanîbû safiriye û hat nêzîkî cisr bû ewî got wellahî birayê min mane tu dixwazê werê Bi min re lev werê û ew ji min meztir e, na, wellahî ez ê berî wî çim. Dibê pir qut kir û çû aliyê wî na. Û xwe avêtiye de û ew maç kir û got hemdullah alel selame û keda pê re û weke dibê hevdu efû kirin. Fe birayê mezin gote, gote çima wilo kir? Rabû gotê de got ya fulan, got ê me em em ne mihtacî em dîwara neqebîna hevdu de ava kin. Em mihtac in em cisûra neqebîna xwe de ava bikin. Çiqa xweş e ku em di heyatê de daîmen em bi vê bi vê eqlê û bi vê nezeriyê em bifikirin. Daîmen di heyatê de çi însan bê, çi eleqeta te pêr hebê, mero çi, mero cisûra pêr ava bikî. Mero ne dîwara ava bikê ku meho bikê qutbûn. Taban di cihna de hicret û xeyd çêdibê. Em ê we bidin xuyakirin, ya ewil ê gunehkar bin, ê ku masiyet dikin, ê ku te şîret li we kirin û bi şîretê te nakin, tu diçê mala wî ne xemra wî li erdê ye, meşrûba wî ne, tu diçê qimar di mala wî de heye, tu diçê îxtîlat û pîrekê tazî hene, tu diçê filan tişt heye, guneh hene, fe dikarê neçê, tê tê hecra wî nabikî. A diduwa Te hicrayekî bikê ele sebîl te'dîb. Ino kurê min biya min nekir. Kurê min ne di riya min de ye. Ez pêr ez xwe jê bixeydênim û ez pêr neşexilim. Ji bo çi belkî bi xwe bihsê û vegerê. Ez mesrûfê serê qut bikim. Ev na te'dîb e. Ya dî pîreka ku serê xwe hişk bikê û biya zilamê xwe nekî. Çê dibê tu hecra wê nabikî ke zilam xwe ji ber ku Xwedê gotiye, Wellatî texafûne nuşûzehunne. Fe'izuhunne wehcuruhunne fil medaci' yanî weke dibê nivîna wê ne terk bike, bihecirêne. Ji ber ku pîrek wextê yanî kerameta wê jê re nasemhînê û zilamê wê ne pişta xwe bidiyê de yan ku illa wê herê zilamê xwe haşt bike. Yanî me'lesef nizanim ev gotin li cem hinka wê qebûl bibe wele qebûl nabe. Weke şêx şîret li yekî dikir digo digo pîrekan biya min nake digo digo şîreta lê bike go gom gelek şîret lê kirine û biya min nake. Go yanî feîzuhun go fehcuruhun go go ha hew go ew hecra min dike ew ne ew ji min dixeyîdê ew pişta xwe dide min. Ya dî jî Wextê ku eleqetek tu zanibe wê zerar bigihê te yan wê te'darî li te were, ya baş ew eleqet ji te re ne lazim e, tê xwe jê wî însanî dûr bêxî. Teban islah daîmen baş e. Va em li ber rojê eydê ne. Çi însanekî hisa me dike, ew dengê me bigihê de, çi însanekî misilman bê, va eyd hat, beriya eydê, êvara eydê, Ehlekî min e, dostekî min e, ez herim pê re lev werim yan eydê ez herime eyda wî ne û em dilê xwe li bera hevdu safî bikin. Em wa cusûrê berê em vegerênin, wa elaqetê berê em vegerênin. Pêxember gotiye eleyhî selat weselam, gotiye, Ela edullukum, ma ez şanî we bikim tiştekî xêra wê ne ji mêjê û ji rojiyê û ji sedaqata bêhtir xêra wê meztir e? Got ew çi ye ya Resûlallah? Got îslahu zatil beyn. Ew ti herê neqebîna di duwa ti wana lev bênî. Heta tu neqebîna wan bi derûa jî bikê tu herê cem yekî tu bê wela filan kes hişte dikê û Xwedê dixwazê bi te re lev werê ew bi xwe newlo ye. Ev na nabê derû. Pêxember gotiye aleyhî selatû weselam, Leyse el-kezzab men yenummu el-xeyra ew yeqûlu el-xeyr. Ev ne ne derû vana. Yanî derû ser nayê hesêbê. Fe Ew ifsad zat el beyn ji ber ku Pêxember aleyhî selatû weselam gotiye hiye el halîqa we la eqûl tehlîqu şe'r welakin tehlîqu ed dîn. Xwedê Teala navbera me xweş bike. Xwedê Teala esbabê hijêkirinê û meweddetê û rehmê nav me de û mujtemeyê me de û nav me û ehlê me û timamî de û dostê me timamî bela bike û bi kînê û buxd û huqd û hesed û edawet û xil weke Xwedê gotiye Rabbena la tec'al fî qulûbîna xillen lillezîne amenû Em hatin dawiya xeleka xwe, hûn bimênin di xweşiyê de. Wesselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuhu.